Rêgeza bişkêne. Bişkîne û netirse. Di waneya bi hûrî de min ji te re got ez ê behsa şikandina rêgeza sêyeyan bikim. Ev berdewamiya wê ye. Çima em vê rêgezê bişkînin? Ji ber ku rêgez amûr e, ne qanûn e û huner jî azad e, bê sînor e. Şikenandina vê rêgezê hestekî çawa dide? Hestekî bihêz yan jî tenêbûn yan jî hevsengî û yan jî drama û carna stres. Keyfe nef'alu zalik? Bala xwe bide min. Yek, Tişta ku tu dixwazî wêneya wê bigire, Bike tam di ortaya wêneyê de yan jî kadir. Ji ber ku hestekî bi hêz dide diyarkirin yan jî wekhevî yan jî kontrol. Di do. Mijara ku tu dixwazî diyar bikî dêne goşeyek ji goşan. Ji bo xatirê ku tu hestekî tenêbûnê diyar bikî di wêneya xwe de, mijarek piçûk dêne di kadirekî mezin de. Bila ew valatiya mezin bi xwe biaxive, bi xwe hestê xwe bêje. Sê, Aso di nîvî de be. Aso yanî ufuk. Ji ber ku di wêneya te de vegerîn heye, înîkas, pêwîst e xêza aso di orta kadir de be da ku wekhevî çêbê. Baş e, têgihiştî? Ev tiştên sereke bûn min anî ser ziman û hîn gelek in. Ji ber ku gelek in. Lê gelo em dikarin her tim vê rêgezê bişkînin? Na. Bi zanebûn pêwîst e tu bişkînî û ne tesaduf. Ji ber ku watedar e. Pêwîst e tu wateya wêneya xwe diyar bikî. Hestê te çi ne? Hestê min çi ye ez bi ecîb vê havînê. Şikenandina rêgeza sêyeyan çêbûye ji bo xatirê xizmeta ramanê te bike. Û tu çi hestê dixwazî bide temaşevan. Wêneyên xwe ji min re rêke were ez û tê rêgezan bişkînin.